Yêrêvan xeber dide, Gudarên delal guh bidine peyhatina maqala eskerê Boyîke dereqa Fêrîkê Ûsiv de. Çavê wî de zarotiya wî dibe çîrok, çîrokeke şîrin, kesereke kûr, hesreteke xweş. Qewlê jiyanê usa ne, hatî çûya ne, kê dikare pêşiyê bigire? Emir mîna çemekî dikişe, dinya ji kê re maye? Ez seba we dikim ax û wax, çi ku wede xwe re biriye. Zid ji gelek saxêt alçax min mikuriya miriya kiriye. Ji pey van xetera ew nava rêz dike, bûyerê re bîr tîne û destanê bi xetên wa yê xurt va tomerî dike. Lê naxwazim hela feqet herim miskenê mirinê, tişt hene ku bi dil û cehd jê hez dikim li rûyê dinyayê. Dibistana heft salan li gundê xwe de diqedîne. Diçe bajarê Yêrêvanê berê xwendinxana dersdarhazirkirinê, paşê jî li beşa edebiyat û dîrokê ya Zanîngeha Pedagogiyê ya ser navê Xaçatûr Abovyan de dixwîne. Sala 1960 ji bey qedandina xwendinê re redaksiya axaftinên Radyoya Yêrêvanê di beşa bi zimanê kurdî de derbazî li ser kar dibe çawa serwêrê para edebiyatê. Lê karê wî dirêj nakşîne, kar dihêle vedigere gundê xwe. Pampa Kurda di dibistana gund de dersên zimanê kurdî dide. Weke 25 sala wî karê xwe berdewam dike. Berevoka wî ya ewlin ya helbesta di sala 1961ê li Yêrêvanê bi navê Çavkanî hate weşandin. Çavkanî rastî jî kanîke nû bû, kanîke av zelal e, av xweş li zozanê edebiyata kurdî de li berpala çiyayê Elegezê. Pirtûk di demeke kin de hate firotan, kuta bû. Xwendevana Îlahî Gênca ji destê hev direvandin. Wê demê ez jî li bajarê Yêrêvanê xwendevan bûm. Me xwendevana gelek helbestên ji wê pirtûkê ez berî kiribûn û eyd şayînetiyê Kurda de digotin. Bijîşk zanyarê bi nav û deng Rehmetiyê Seîdê Îbo jî dereqa berevokê de gotareke berfireh di rojnama Riya Teze de weşand. Ilmdar qîmetekî layîq da çavkaniyê. Gelek helbastên wê berevokê bûne kilam, heta niha jî ji aliyê stranbêjên Kurdan ve tên gotin. Dû re li pey hev berevokên wî ye helbestên Gula Elegezê sala 1964 a, Lîrîka 1967 a, Destana Ûsivê Neviya 1973, Narê 1977, Hesret Defter 1984 û Dinya Delal sala 1987 a hatine weşandin. Her du pirtûkên dawiyê di nava berevoka Bihar ya efrandinên şaîr û nivîskarên Kurdê Ermenistanê yê salene de çap bûne. Berevokeke helbestên wî jî li Sûriyê bi tîpên latînî hatiye weşandin. Fêrîkê Ûsif helbestvanekî xwedêdayî bû, hostê xebera bedewetiyê. Ewî bi helbest û destanên xwe yê delal cûre reng û naverokeke nû bi heqî nûjîneke eslî anî nava poeziya kurde pirqurne. Ji cûrê klasîkî dûr neket lê ew bi rê û şopa xwe ye kûre xwe xwetiyê xemiland, dewlemend û rengîn kir. Ji aliyê wergerê de jî Fêrîkê Ûsif hostakî bêqisûr bû. Wergerê ku bi destê wî hatine kirin bi hêzbûna xwe ji orîgînal ferq nabin. Wergerê ku wî kirine tev jî ji dûr û cewharên xizna edebiyata navnetewî ne û bi hostatîke usa wergerandine zimanê kurdî ku di qewata evdên sade de nîne. Bes e em navên wan nivîskarên cîhanê yê eyan bînin ji nivîsarê kîjana wî tercme kirine. Shakespeare, Byron, Heine, Pushkin, Lermontov, Yesenin, Sayat Nova, Avetîkî Saykyan, Hovanes Tumanyan, Vahan Têriyan, Yexişê Çarens, Parûş Sevak, Rasul Hamzatov û gelekên mayîn. Di sala 1963 de gelê Ermenî 250 saliya şaîr û dengbêjê xwe yê mezin Sayat Nova bi heytehol dida kifşê. Wê salê bi wergera Fêrîkê Ûsiv stranên Sayat Nova bi berevokekê zimanê Kurdî hatin weşandin. Ew werger bi hostatîke usa hatibû kirin ku gelek ji wan kilam helbesta bi teqil û miqamê xwe yê berê bûne kilam. Ew heta niha jî di Radyoya Yêrêvanê de bi dengê Aslîka Qadir zimanê Kurdî tên gotin. Werger ji aliyê civaka Ermeniya ya edebiyethez de jî hêjayî qîmetê bilind bû. Ji cahmêrên edebiyata hemdinyayê ya klasîk wergera destana Misîrî Lermontov, Mesiyê Zêrîn Puşkîn, Abûlala Maharî Îsahakyan û gelekên din bi texmîna min destanînê wergerê here bilind in û di cîhana edebiyata Kurd de. Çawa temamiya mîrata efrandinê helbestvan wisa jî di wergerê bi destê wî hatine kirin, hêjayî lêkolînê edebiyatzaniyê ye. Ez bawer im nefsê ku bên wê wî karî bikin û qîmetekî anegor bidine wî efrandarê mezin. Helbestvan qewat û qîmetê qelema xwe zanibû. Hiz nekiriye çîn û ruht. Serekbazî min tu wexta. Nebûm sedr nebûm katib ne jî dolebaşê texta. Min tesîr kir şêra xwe da hukmê mîr û mînîstira lê xwe xwe jî koreqeda bûm mîrekî nav şaîra. Mixabin ev helbestvanê gewre ne li aqara welatê Sovyetiyê yê berê de di kî derê jiyana xwe ya efrandariyê derbas kir, ne jî ji aliyê gelê xwe yê jurt ve hate naskirin û qîmetkirin. Nivîsarê wî pir kêm bi zimanên din hatine wergerandin û çapkirin. Di helwesta xwe ya çendik çend sal de ku sala 1974 a hatiye nivîsar, ew gazina dike, behsa şureta xwe ya nivîskariyê dike û dinivîse, dibê hûn şaş nemînin eger ez ji agirê hundurê xwe yê helbestvaniyê karim bişixulim, bifirim, firqas kim, ji destê min e şêrnivîs mîna kevir hesta karin agir bipekin. Dibê hûn ecêbmayî nemînin ku ez karim dûr û cehwara bidime xwendevanê xwe, lê dibê ecêbmayî bimînin. Gudarên delal we bihîst parek jî ji peyhatina miqala Eskerê Boyîke dereqa Fêrîkê Ûsiv da. Parên mayîn hûn ê nava xeberdanên me ye mayîn de bibhên. Ew raberî gudariya we kir, dîta lê kerem. Way le men le men way le men.